Dibêjin rojekî rovî û kerê li ser rengê giya li ber hev dan, kerê got rengê giya sor e, rovî jî got şîn e. Çiqas kerê got sor e û rovî got şîn e li hev nekirin, gotin em ê herin başêr. Di navbêla me de bira ew hukm bide, ew çi bêjî wekî wî ye. Her du bi hev re çûn başêr û mehkemê dest pê kir. Her yekî ji wan delîlê xwe anîn û temamê heywana jî li wan temaşet kir, digotin ka wê çi hukm bide. Şêr qerar da got kerê serbest bêlin, rovî jî bixin zindanê, bixin hepsê. Heywanet tev ji xwe re ecêb man, got evî taloqa kerê da û rovî xist hepsê. Ebe em tev jî zanin qerarê şêr ne di cî de ye. Rovî ji şêr re got ez jî zanim tu jî zanî rengê giya şîn e û te çima ez anîm te ez xistim vê girtîgeha han. Şêr got rovî midgoqê te heywankî bi aqilî demek boşê negotine sed fenê rovî hene postê wî pênc pere nake. Em jî dizanin rengê giya şîn e lê sûcê te ev e ku tu bi vî kerî re niqaşê dikî.